لالیەکی دنجی تەماشەوانین هێژا یەکێتیە نویسکار و ڕەوشەنبیرên کورد لە ڕۆژاوای کوردستانê بە ئارمانجا خورتکردنا ڕۆلا ڕەوشەنبیران یا ئاواکردنا سووریەکê دەموکراتیک de formek li bajarê Qamişlo li dar xistin. Bi dehan endamên Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê, Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê, Yekîtiyên Rewşenbîra Kantona Cizîrê û Yekîtiya Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê li Hola Zana ya li bajarê Qamişloyê beşdarî ew ê formê bûn. Di wê formê de piştî xuleyeke rêzgirtinê nîqaş li ser rola rewşenbîran ya li ser avakirina civakekê demokratîk û belavkirina nameyên aştiyê hate kirin. Forma Yekîtiya Nivîskar û Rewşenbîrên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi hin encamnameyên giring bidawî bû. Di xalên wê encamnameyê de bal hate kişandin ser xîtaba kînê ya ku niha li hinek bajar û parêzgehên Sûriyê tê kirin, her wîsan tekezî li ser belavkirina hezkirinê di Sûriya nû de hate kirin. Armanca me bêguman ji vê dîdarê heye ew jî yek ji wan ev gotara zikreşiyê ev gotara kînê ku îro bela bûye di nav millet de bê çi qasî tehdê li berjewendiyê me wekî Kurd dike ev yek mehwerek jê ye adin ku çawa wekî rewşenbîr û nivîskar bandora wan li civakê bi karê xwe yê hevbeş ku çawa karibin karekê hevbeş bikin di aynî wextê de lêvegereke rewşenbîrî çêkin ku temsîla wan li her derê bikin. Yekîtî û saziyên rewşenbîr, nivîskar ê ku di Rojavayê Kurdistanê de jiyan dikin, xwestin tişkî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de ava bikin, ev saziyê ku em dûrî hevdû ne wed mecalê rêxistinî de em xwe bigînin hevdû de û em karibin hişmendiyekê bi hişmendîkê ji bo mafên milletê Kurd ji bo Sûriya pêş de em ê karibin çawa nerînek bi giştî ser biaxivin û ava bikin. Yek ji wan xala meselê Kurd heta anha di hundirê şerî de şerê hev dikin, bîr û baweriyê wan bi hevdû nayên. Ev xîtab dibe di ji nav millet rabe. باوریک د ناو ملت د خو به آوا کړن